Temaşevanên me ez ê niha nûçeyekê bi we re parve bikim û şîrove jî bila li gel we bê. Taybetî di demekê de ku em behsa xwişk û biratiyê dikin, em behsa yekrêzî û yekhelwesta gelê Kurd dikin, tiştekî bi vî rengî rast e yan şaş e? PDK'ê di navbera Rojava û Başûrê Kurdistanê de dest bi çêkirina dîwaran kiriye. PDK'ê dest bi lêkirina dîwarên sê metre bilind û 75 santîmetre stûr kiriye û bi vê yekê jî Rojava dorpêç dike. PDK dixwaze dîwarê sînor yê ku berê ji aliyê hikûmeta Iraqê ve hatibû destpêkirin di navbera sînorê Şengal Rojava de û hetanî sînorê Rebîa Tilkoçer nêzî deriyê sînor yê Pêşxabûrê li hemberî deriyê sînor yê Sêmalkayê berdewam dike. PDK ku di vê çarçoveyê de amadekariyên xwe temam kirine dest bi çêkirina dîwaran kir. Balkêşa lêkirina dîwar piştî gefên dewleta Tirk û hikûmeta veguhêz ya Sûriyê yên li dijî Rojava dest pê kiriye. Ev yek jî dibe sedema gelek pirsan.